Lijneyên Qaymeqamiya Qeza Duhokê paş derkeftina vayrosê koronayê li welatên derdorên Kurdistanê, bi tundî pişkinîna kogeh û bazar û dermanxaneyan dikin. Bo hindê ne biha bihêne bilindkirin û kel û pelên dem serveçûy bihêne ji nav birin. Me lijne her hebûne, pêştir jî me hebûne, bes gel hatina vî serûberê vê gavê yên vayrosa korona lijnêt me yê hemî rêveberiya karatir, baştir, rêktir û lijna hevpişka qaymeqamiyê ji dîvçûna her babetekî dikin ya dermana ya kerestên pizîşkî pêtiviyên xelkî yê rojane yê ku girêdayî vê nexweşiyê. Her wiha beyn beyne hindek cara dibînî xelkî heza kirîna tiştî hebû. Lewma vê gavê ji lijnê me yê di nav bazarî de bi mebesta hindê ku kelûpel nabît bi livî di serê wan giran bibin. Endamên lijneyan jî amaje bi hindê dikin ku her kesekê serpêçiyan biket û bazar bi delîve bihête dîtin, êkser ji rûyê yasayî ve dihête sizadan û cihê wî dihête daxistin û çendîn kes jî heta nûke hatine rewanekirin bo dadgehê. Di linyayê ve piştî ev êşa derketî ji cîhanê de wek em lijne dîvçûna qaymeqamiyê pitir me seredan bû cihê meselen xwaringehan cihê firotina kelûpelê xwarinê tê kirin û her wisa pitir giringî nerxê kelûpela jî tê didan. Beş rûy layê saxlemî ve pitir em seredana kogeha dikin. Beşê aborî asayişa parêzgeha Duhokê û endamên gel lijna qaymeqamî mustamir bijlî vê lijnê lijnên me jî dîvçûna bazarî dikin. Elhamdulillah heta nûke xelkê me jî harîkar e çi gorankariyê berçav es'ara de nehatine kirin û mustamir her cihekê em pê bihesîn ku îhtikariya kirî an îstiqlala muwatinê me yê kirî pêrabûnê tiyaseyên jî têne wergirtinê. Ji bo kontrolkirina bazarê ji hemû aliyekî ve lijneyê taybetmendên qaymeqamiya qeza Duhokê pêrabûnên xwe tund kirîne û bazar hemû êxistiye li bin kontrola xwe û dixwazin her hewlatiyekî serpêçiyekê bibînît lijneyê wan agehdar bikin. Çekdar Cemal Kurdistan 24 Duhok.